Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Di meha Ramadanê de hinek sünnet hene gerek em riayeta wa sünneta bikin ji bo ku em xêra kamil tamam elde bikin, berdest bikin. Yek ji wa sünnetê ku gerek em ser bisekinin Sehûr e. Sehûr bi fetha sînê mana xwarina wextê seherê ye. Yani wextê seherê paşa şevê gereka em rabin illa xwarinekî bixwin, avekî vexwin. Qisacası wî wextê xwe em değerlendirmiş bikin. Wextê sehûrê gerçekten wextekî zeh mubarek e. Di wî wextî de Rabbê İzzetê tê asîmanê ewwel û gazî îbadê xwe dike. Îbadê çi jê bixwazin dide we. Ji bo wî qasî wextekî gereke mirov nexeyj Ramadanê jî gereke mirov hey ji wî wextî hebe, lakin di Ramadanê de fazlasîle gereke mirov hey jî hebe. İcma ümmeta Muhammed çêbûye ku xwarina paşîvê sünnet e. Ji ber ku Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Tesehheru fe inne sehura baraka Buxarî Müslim rivayet kine. Emir daye ancak emir ne ji bo wücûbê ye ji bo tergîbê ye. Gotiye xwarina xwe seherê bixwin. Xwarina seherê pêxember gotiye bereket e. Quwetê didê xwediyê xwe. Birçîbûna yekî dermîş dike. Û dibê hevalekî baş şêre. Xêj wî jî însan wî wextê mubarek di wî wextê mubarek de dirabê çi duayê bike ji Xwedê Xwedê qebûl dike. Ebî Seîdê Xudrî ji Ebî Seîdê Xudrî hatiye rîwayet kirin î sahabiyê kiram ha gotiye Es-sehûru bereke. Xwarina sehûrê bereket e. Fela tere'u. Terk nekin. Welew ey yecra ehadukum cer'ate me'en. Cür'ate me'en. Welew ki yek ji we çengeke av jî vexwî bere illa rabi sehûrê bere bê xwarin û bê vexwarin rojî nekirê. Ew zat dibêjê fe inna Allah ve melaiketehu yusalluna alel mutesahhirin. Rabbê izzetê melaiketê wî evê ku xwarina seherê dixwin, evê ku dirabine sehûrê her du jî Xweda û melaiketê wî rehma xwe Xweda rehma xwe dişênê ser ehlê sehûrê û melaiket jî ji bo wî dua dikin. Yek ji wa sunnetê ku mirov hey ji wa hebe di meha Ramadanê jî tacîla fitrê ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsa Buxarî û Müslim de rîwayet kiriye gotiye la yezalu nasu bi xeyrin ma accelul fitra. Heta ku însan fitra xwe ecele bixwe, ew însan di xêrê de ye. Muwafiqê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hereket dike. Ji bo wî qasî sofîtî ew e ku mirov weke Pêxember hereket bike. Ka ez nimêj bikim hê nû ez ê îftara xwe vekim? Na, eme ku mexreb bû mirov îftara xwe veke. Wextê fi'la pêxember û emrê pêxember jî ew e sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta ji Enesê kurê Malik hatiye rivayet kirin. Dibê kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuftiru ala ratabatin qabla en yusalliya. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hinek xurmê tir yaş li ser hat fitrê. Fe in lem tekun fe ala temarat. Gava xurmê tirf nebane ser yê hişk difitirî. Fe in lem tekun hesa hesewatin min ma'in. Çend çeng av dive xwarin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Heme ku mexreb dibû illa fi'la Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bû. Demek ki hadisa Peygamber me ha fêm kir ku beriya li mêja mexrebê suneta mirov bifitrê û fitara mirov jî bere weke ya Peygamber bê sallallahu aleyhi ve sellem. Yek ji wa sunetê ku mirov gereke riayet bike wextê ku mirov rojî bê mirov zehf dua ji xwe re bike. Özellikle li ber iftarê mirov illeh dua bike. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wiha dibêje İnne lis-saimi inde fitri da'wetun ma turaddu. İbn-i Macih rivayet kiriye. Bi insanê rojîker cem iftara wî dua jê re heye ew dua nayê red kirin. Madem wisa ye mirov dua xwe illeh bike li cem fitarê. Dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku iftara xwe vekiriye gotiye zehebe zama'u artık tînbûn çû webtelletul uruqu damar jî şil bûn ew damarê ku ziwa bûbûn şil bûn we sebetil ecru înşeallahu teala înşeallah xêra me jî li ba Xwedê yê qebûl bê sabit bê. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dîsa hadîsekî xwe de dibê selasun la turaddu dawetuhum Sê sinif însan hene duayê wa red nabin. As-saimu hîne yeftur yê bi rojî wextê îftara xwe divekî wel imamul adil ew îmamê lîderê adil û ve dawetul mazlûmî û însanê mazlûm jî gava nifira bike ew jî duayê wî qebûl in. Ya çara gava bi rojî bê guneha neke. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisa xwe de wiha dibêje: As-siyamu cunnetun fe iza kana sawmu ahadikum fela yerfes ve la yechel ve iza sabahu ew qatalehu ahadun felyekul inni saim. Rojî ji xwediyê xwe re qelqana gelek rojî mirov ji gelek gunha muhafaza dike, ji gelek pîstika mirov dûr dike. Gava pêxember gotiye gava yek ji we bi rojî bê bere xeberdanê çors xeberdanê pîs nebêje bere cehaletê neke yekî seba wî kir yekî xwest pê re şer bike bere bêje ez bi rojî me ez bi rojî me. İmamê Umer razîbûna Xweda lê gotiye, Leysa siyabu min eşşerabi we taami wahde, welakinnehu min el-kizbi wel batili wel lagwi. Rojî ne ew e ku hema mirov dev ji xwarin û vexwarina xwe berde. Gerek e mirov dev ji derewa jî berde. Tiştê batil nebêje, tiştê faîdesiz mirov pê meşxûl nebe. Yek jî jî gerçekten gerek e mirov şevê xwe bi îbadet derbas bike. Derheqê ku mirov şevê xwe bi îbadet derbas bike Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye, Men qama Ramadana îmanen ve ihtisaba gufire lehu ma teqeddeme min zenbihi. Kesê meha Ramadanê bi îbadet derbas bike Îmana wî heye û yek jê jî xêra xwe jî ji Xwedê ûmîj bike. Sirf ji bo wî razîbûna Xweda ew hingî gunehê wî hemû efû dibe. Ancak hedîsê de derbas bû ku wextê ku xwe ji gunehê kebair muhafaza kiribe. Ew muhafaza ji gunehê kebair. Em ê gunehê xwe yê kebair bi toba nesûh em ê efû bikin. Û va gunehê dî jî bi limêj û bi rojî û bi destmêj û bi zikr û bi qencî û bi rehm û bi şefqetê em ê gunehê xwe efû bikin.